Hêja sê mijarên giring hene li ser sê xalan ez dê li ser van mijaran digel mêvanê xwe Mîdas Azîsî endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Pêşverûya Demokrata Kurd li Sûriyeyê ji Qamişloyê bipirsim. Hêjayê Mîdas tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 yek ji mijaran mesela van grûpên çekdar e ku ezmûnê tey hejmara wan nediyar e ka çendin çekê destê wan de bû berjewendiyên welatên cuda li Sûriyeyê binemane Esed jî hê jî mane her çende pêşî heftiyek 10 roja ew dema hikûmeta Şamê day ku ev grûpên hene yên çekdar çekên xwe danin û bibene beşek ji artêşê gelek grûp mane dîsa hejmara wan nediyar e ji ber Sûriya gelek ya bê serûber e ji hemî rexave ne mumkin e kesek amareke rast bêjîtin. Lê pêşeroja wî welatî û di germegerma behsa pêkînan yan jî dirustbûna şerekê navxwe li Sûriyeyê tu çawa dibînî? Aya ev grûpe dê bine egerê şerê navxwe li Sûriyeyê ku bi wekaletin li ser axa Sûriyeyê yan jî aloziyên di navbera pêkhateyên cuda neteweyên cuda li Sûriyeyê digel hikûmeta nû ke. Dem baş ji te re û temaşevanê hêjar û gelek spas bo vê derfetê. Bi rastî ev çekên çekdarên ê biyanî yek ji pirsgirêkên sereke ne li pêşiya avakirina welatekî wek Sûriyeyê de. Wek tu zanî şert û mercên dewletên navdewletî de û civaka navdewletî de ku ev grûp çarak ji wan bê dîtin û ew mesele çareser bibe ji ber ku ew pirsgirêkeke mezin in dem li pêşiya veguhestineke demokrat li Sûriyeyê de. Wek tê zanîn îro pirsgirêkeke mezin di navbera Ehmed Şer'ê de û ew alîgirî wî ê ku çekdarên ku alîkar pê re ne ew yek sedemên ku bi rastî dihêle bibe astengî li pêşiya veguhestineke nûjen di Sûriyeyê de. Belê. Baş e. Meseleyeke din yanî ew danûstandinên di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Şamê li ser mesela emniyetê hatîne kirin dihî wekî erênî dihêne hesabkirin. Lê pêşeroja peywendiyên di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Nûkeya Şamê tu çawa dibînî? Her çende rêkeftinek hatbîte kirin bû tevlîkirina Hesedê di nav rêzên artêşê. Belê. Bi rastî metirsî li dijîm xelkê Kurd û xelkê Sûriya teva heyî gelo eger ev diyalog ner serî wê şerek bêkeve di navbera Kurda û û rêveberiya desthilata Şamê de yan jî wê çarek cihêr bê dîtin. Di baweriya min de berçav de îro tiştekî wisa peyda nabe ku şerek bêkeve ne îro ne pêşerojê de. Me nikare vê vê helwestê ava bike li ser hinek xala. Yek jî piştî hatina Ehmed Şer'e ser desthilata rêveberiya vî welatî piştî heştê meha 12 2024 a dê helwestê wî zelal bûn derbarê diyalogê him bi Hesedê re û him bi Kurda re. Ew ava dike vê helwesta xwe tevî fişarê ku Tirkî lê hat kirin xwestin berê wê bide tundî nêzîkî Kurda bibin û kar bi awayekî leşkerî çareser bike lê Ehmedê Şer'e baş zane quweta wî çi ye û çi pirsgirêkê îro di nava wî û nav çekdarên ê li derdora wî de û pirsgirêkên wî siyasî û aborî û civakî de. Nexasim ew rêkeftina di navbera birêz Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'ê de di bin siya Amerîkana de bû, derîk vekir ji bo diyalog kir û rê girt ber pêşiya ku di pêşerojê de tiştekî wisa derkeve. Ji xwe wek hûn zanin yanî yek ji şert û mercên civaka navdewletî yê ku tiştek şerek dernekeve, Sûrî aramî bimîne, bi vî rengî bimîne kare berdewam bike ji ber ku heger şerek vêkeve, heger êrîşek çê bibe, ji xwe di bendava Tişrînê jî hewldanên Tirkiyê hatin kirin lê Ehmed Şer'a bi zanebûn ev mesele derbas kir û xwest ku deriyê diyalogê ew bi ê ku pirsgirêkê wan çareser bibin. Ji ber ku heger şerek vêkeve Xwedê neke, di baweriya me de Sûriyeke wê Sûrî têk here û baş civaka dewletî baş vê meseleyê dizane, Derketina DAIŞ dê wê wê rewşeke pir xerab çê bibe yan dî jî aliyê dî jî di nakokiyên di navbera desthilata Şamê de bi hemû pêkhateyên Sûriyê ne bi Kurda tenê re yî, bi Durziya re yî, bi Elewiya re yî, bi beşekî baş Sunna re yî ev wê Sûriyeyê bigihî qonaxek gelekî xerab. Ji ber wê jî meriv dikare bêje, Tirkiyeyê jî ketî bawerî ke di dema dawî de piştî nexasim piştî ew proseya aştiyane a ku dê li Tirkiyeyê derbas dibe, em bixwazin nexwazin îro doseya Kurd li Sûriyeyê û li Tirkiyeyê bi hevdu hat girêdan. Yanî bandora wê wê doseya aştiyane li Tirkiyê a ku birêz Ocalan destpêşkeriya wî îro gotê li ser tên avakirin, di baweriya min de Tirkî nema dikare bêtir rê bide bi aliyê tundî derbarê Kurda de û Ehmed Şera baş vê meseleyê zane û dizane hêza wî leşkerî jî ne nikare vê meseleyê bi awayekî şer. Baş e, mesela girêdayî van her du mijara, mesela ev mijar du leq e, hêjayê Mîdas, mesela hêzên Sûriya Demokrat hejmara endamên wan ji yên artêşa Sûriya nûke zêdetir e. Temam. Û paşî 13 salan Amerîka hat dîsa alayê xwe li Dîmeşqê bilind kir li ser balyozxaneya welatê xwe. Temam. Hewleke din heye, hewleke din heye ku wekê giftûgûyekê, kombûnekê di navbera Mezlûm Ebdî û desthilata Tirkiyê yan jî her çi nebît mîta Tirkiyê belkî li li Qamişloyê yan jî li Dîmeşqê bihête encamdan. Di van serûbendan de desthilata Tirkiya li ser vê hikûmetê bi quwet vegeriyana Amerîka bo Sûriyeyê, ev rêkeftina di navbera Hesedê û artêşa nûke ya ya Sûriyeyê çêbûyî, mirov dikare çi jê fam bike? Aya Kurd li Sûriyeyê beramber şerekî ne yê navxwe yan na? Ez bawer nakim îro Kurd, ne Kurd dixwazin ji xwe ne xwesteka Kurdayî, Kurd di xwesteka wan diyalogê aştiyane yê aramî di Sûriyeyê çêbibe, ji berjewendiyê Kurdayê ku îro Sûriyek aramî çêbibe û diyalog çêbibe. Ya duyemîn di baweriya min de berjewendiyê Tirkî jî îro hene ku bi Kurda re diyalogê bike û bigê encamekê ji ber ku Tirk baş dizanin ew a ew hêzên ser wê girêdayên îro tev de di bin çava de ne û tev di gunehkar in bi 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 gunehkariyên mezin kirine di ser di beravê de him di di herêmên Kurda de giş hatine uqubat li ser wan hene a a de wek tê zanîn ev ragiha ev rakirina van uqubatê iqtisadî li ser Sûriyeyê bi şert û merc bû ne wisa bûn. Ew tiştê ku Siûdiye hat kirin ne hema wisa ye ji şer'er gotin em ê uqubata ser te rakin û destê te ji te re. Hinek tiştên hene meseleyê siyasî ne divê pê şert û mercê Ewropiya û Amerîkana divê di Sûrî diyalog beşdarbûna hemû pêkhateya di proseya siyasî dê vê bibin şirîkê qerara siyasî avakirinek Sûrî nuh dê. Di baweriya min de desthilata Şamê baş vê meseleyê tê digihê. Mesela şer û şer bi Kurda re Têkçûna Sûrî tevayî ne ne bes Qesed hêzek hêza hêza Qesed ne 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 hêzeke biçûk e û ne hêzeke rehet û hesan e. Kurd jî îro reqemek in di muadela siyasî Sûrî de kes nema kare li ser Kurda baz de. Di baweriya min de Kurd baş vê meseleyê tê digihên. Ji ber wê jî belkî yekemîn tişt gavnî ê dirust Kurd avêtin ew yekrêzî û yekhelwesta Kurdî bû garanti ji bo Bi cîkirina mafê Kurd li Sûriyeyê de. Pirs di baweriya min de ana pirsa sereke belkî bê kirin di vî qonaxê de ne şerek bê kirin. Pirs bê kirin heger Kurd di diyalogê de çanda Kurdî gihaştin astengî û kelema derketin li pêşiya wan gelo xeyaretên Kurda çi ne? Ev pirs di baweriya min de gerek em wek Kurd wek hêzên siyasî li ser wê rawestin. Ê baş e xeyaretê Kurda li gorî ew danûstandinên di navbera layanên Kurdî hatiye kirin etonomiye bû. Navçeyên Kurda û Şam bi hemî rengekê otonomiyê red diketin. Qirar bû ku şandekê hevbeş biçe Şamê, me dîsa şandekê takalî dît ku zêdetir li ser mijarên emniyetê axivîn çûne Şamê. Ev şanda ev şanda ku îro çûyî Şamê şanda Rêveberiya Xweser e. Belê. Xwe ji destpêkê de ev mesele berî ku konferansê Kurdî li dar keve, ev mesele bû cihê guftûgoyê. Tevgera siyasî bi ser û berê xwe pê re bû ku şandeyeke Kurdî bi serê xwe here bervaniyê di ber mafê Kurd ê Sûriyeyê bike. Rêveberiya Xweser jî ji ber ku wek hûn dizanin girêdayîn bi pêkhateyên Ereb û Asûrî jî ew jî pêwîstiyek wan hebû ku ev şande çêbibe berê xwe bidin Şamê ji bo ew jî karibin û xwestekê wan bi cî bê. Di baweriya min de şanda Rêveberiya. Kengî diçine Şamê, hejmara wan çend e? Belê, belê ez ê ser bas bes ez temam bikim. Şanda Rêveberiya Xweser di baweriya min de heger em wek Kurd zanibin tensîqekê çêkin di navbera xwe biriya birayê me yê PYD ji ber ku ew desthilat in, ew xwediyê wê ne, tensîqek çêbibe di warê nerînê de ew çand dikeve xizmeta şanda Kurdî di pêşerojê de. Em jî karibin alîkar bin wek şanda Kurdî bi hevdûr tensîq bibin di warê nerînê siyasî de. Ji xwe tu zanin gelek xwestekê me wek Kurd nêzîkî xwestekê wan in ê vê rêvebiriyê. Yanî mesela ne navendiyê, mesela çareserkirina pirsgirêka Kurd û gelek pirsgirêkê din jî hene di baweriya min de em nêzîkî hevdû in. Ji bo şanda Kurdî wek zanyariyê nav destê me de do civatek di navbera Serkirdeyên ENKS'ê û birêz Mezlûm çêbû. Di wek zanyariya di van di rojê tê de wê ew şand bê ragihandin. Ew şand ji kê pêk hatiye, hejmara wan çend e, kengî dê biçin Şamê? Hêjayê Mîdas. Wek wek zanyarî ne destê me de ji niha heya deh kesan e. Sisê ji ENKS'ê yî, yek wê ENKS'ê ji dervî xwe diyar bike, sê heb ji PYD'ê yî, PYD wê yekî ji dervî xwe diyar bike û birêz Mezlûm jî wê yekî ew ê jî diyar bike, rast bike. Ji bo çûna Şamê jî di baweriya min de çû piştî Îdiyê, piştî demek nêzîk wê şand hev. Baş e, hêjayê Mîdas, dijminatiya Tirkiya beramber HSDê li wê serçawa digirît ku Tirkiya pêwa ye ku YPG birbira pişta HSDê ye û dixwazin YPG nemînîtin, bihête helweşandin. Pêştir digot HSD jî bête helweşandin, lê helwîst hate guhartin nûke razî ye ku HSD bibîte beşek ji Artêşa Niştîmanî ya Sûriya. Mesele YPG dê çawa digel Tirkiye hête çareserkirin? Hewlek ji Rêveberiya Xweser, ji Şamê, ji Amerîkayê, ji Tirkiyeyê bo vê mijarê heye? Xweşka Delal, di baweriya min de tiştê ku li ser ragihandinê tê gotin tiştek e. Di warê praktîk û diyaloga îro di navbera HSD'ê de û Tirkiyeyê de û di navbera HSD'ê û Şamê de û di navbera Kurda û Şamê de tiştekî dî ye. Di baweriya min de ev ji ragihandinê re ye. Mesela HSD ji Hewlêr rabe gelekî zehmet. Ne Kurd qebûl dikin. HSD îro kaxezeke gelekî girîng e ji me re wek Kurda ku em karibin îstismar bikin di diyalogê de. Em wek Kurd nabînin Çima wê ev çekên kesên çekdar ê biyanî ji Şîşan û Îgor û Zaçû û Zaça hatine wê cinsiyê Sûrî bidin wan? Çima Hesed îro zarokê Kurda tê denê, xelkên Sûrî tê denê, çima wê bên bên alîkirin? Ev ev qurbaniyên mezin dane, îro kaxetek mezin ê destê Kurda de karibin îstismar bikin di pêşerojê diyalogê bi bi hikûmeta Şamê re ku di baweriya min Tirkî îro berjewendiyê wê hatine guhartin. Ber ku ew proseya aştiyane îro ku li Tirkî çêdibe, ji berjewendiyê Kurdî Tirkiyeyî ku têkiliyê Kurdar baş be. Di warê aborî berjewendiyê wê, warê siyasî berjewendiyê wê yî. Pirsgirêkên mezin wê li Tirkiyê derkevin heger Tirkî bi vê mijûyê xwe yî niha danûsendinê nêzîkbûna wê ji Kurdar dike, di baweriya min de Tirkî îro baş li xwe vedigere û rewşê hatî guhertin nexasim piştî danîna çek çekan ji hêla Partiya Karkerê Kurdistan de Ev ne ne biryarek tirkî û kurdî tenê bû, ev biryarek civaka navdewletî bû, ew di bin siya çavê wan de ev diyalog tê kirin. Ji ber wê jî ez ne bawer im tirkî. Gelek spasiya te dikem hêjayê Mîdas Azîzî, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Pêşverûya Demokrata Kurd ji Qamişlê.